Bi navê Partî Demokrat Kurdistan Sûriya Rêxistina Domîst her wiha navê dezgehên şehîda îro salvegera heştemîn ya şehîdê pêşmerge şehîd Mihemed Reşîd îro em sersaxiyê ji xwe re û ji malbata wî re û tevayî xelkê me yê Kurdistanê re û hemî şehîdên malbatên şehîde re em sersaxiyê ji we re dixwazin. Bi rastî heger em bên derbara şehîd Mihemed Reşîd wek û hemî şehîdên Kurdistanê ê ku di sengerên şera de berevaniya xak û niştîman kirin, berevaniya welat kirin, berevaniya xelkê me wek û Kurdistaniya kirin. Em bi wa serbilind in, em bejna xwe ji hemî şehîdê xwe re diçemînin ji ber ew şehîdê berevaniyê ne, şehîdê doza azadiyê ne, şehîdê serbestiyê û serkeftinê ne, şehîdê şikandina teror û terorîstan e, şehîdê avakirina Kurdistanê ne. Ê ku bi saya xwînan va şehîda îro em azad dijîn, di Kurdistanê de em serbest û aram dijîn. Em bawer in xelkê me û miletê me li ser maweyên sedên sala ta wek îro miletê me şehîd danîne ji bo pêkanîn û standina mafê rewayê gelê Kurd ji bo serbestiyê û azadiyê. Em tu cara Kurda hez nekiriye şera bigim xelkê re lê wegî şer tê ferzkirin miletê me bi mêrxasî û pehlewanî dikarin sengera da berevaniya xelkê xwe bikin. Ev şehîd bi rastî em çend ser wa baxêvin em ê nikarin derheqa şehîdê xwe de heqê wa bicivînin ji ber em çiqa bêjin dilopik xwîna wa em nikarin heqê wê bidin dayîn lê wefadarî gî ji van şehîdê me re wefadarî gî ji xwîna van şehîde re ev ê ku xwe di ber miletê xwe re wek hebûn û nebûna miletê me ev şehîde hiştine ku hebûna miletê me hebe. Ji ber wê jî wek wefadarî gî em rêzgirtinê ji malbatên hemî şehîde re û em ser em serdaniya wa dikin, dilxweşiyê ji xwe re û ji wa re em dibêjin ne şehîdê malbatê ne şehîdê tevayên Kurdan e şehîdên her kesekî dilsoz û kurdperwer û li ser rêbaza Barzaniyê Nemir ev şehîdê hemî kesan e. Serwerê wa ev şehîdên me danîn di rêka azadiyê de serwerên hemî şehîda Barzaniyê Nemir. Ji ber wê jî doza van şehîda wê be em ê Berdewam bikin ta em bigihînin mafê rewayê gelê Kurd doza azadiye, doza serxwebûniye, doza aştiye, doza aramiye, doza wekheviyê û doza wek pek pêk va jiyaniye. Ji ber vê dubare em sersaxiyê ji xwe re û ji wa re dixwazin. Em dibêjin şehîd namirin, wê dilê me de bin, dilê xelkê xwe de bin, dilê hemî Kurdistaniya de bin. Ew şehîd sax in, wê bimînin sax. Em behiştê û cinetê ji wa re dixwazin.